Erdheja li başûrê Tirkiye û bakurê Sûriya dayî bi sedan kes kuştine û wêranî li dû xwe hiştiye. Rêberê Bilindê Şoreşa Îslamî ya Îranê lê xweşbûn bo hezaran zîndaniyan derxistiye lê ne ji wan kesên nasnamên welatê dî heye. Û du rojan piştî kuştina çalakvaneke sosyal medyaya Iraqê xwepêşandan û nerazîbûn li Bexdayê tên kirin. Dem baş bi xêr hatin bernameya Kurd Connection ji Dengê Amerîka. Li Washington demjimêr heftî spêdeya roja duşemê ye. Ez Dexîlî Şemo hêviya demên xweş ji we re dixwazim. Erdhejek mezin a bi hêza 7.8 spêdeya îro duşembê li başûrê rojhilata Tirkiyê û bakurê Sûriyê de bi sedan kes kuştine, bi hezaran jî birîndar kirine, pitir ji 2000 avahiyan jî wêran kirine. Ajansên jeolojîk dibêjin ku piştî erdheja mezin jimareke erdhejên dî yên bihêz çêbûne, hêza hineka ji wan gehaye 6.7. Ajansên rewşa awarte û karesatên xweristî radigehînin ku li bajarên Amedê, Entabê, Semsûr, Riha, Melatî, Mereşê, Edene, Osmaniye, Hataya û Keleşê bi û Kelsê bi ber bi erdheja mezin ketine. Vîdeoyên ji wan bajaran digehine navendên nûçeyan xuya dikin ka çawa birîndar tên Hinartin ji bo nexweşxaneyan û xelk di bin avahiyên heriftî de tên rizgarkirin. Rayedarên Tirkiya tîmên rizgarkirinê û balafira digehînin herêmên ku li dora dorûberên wan bajarên ku ber bi erdhejê ketine, di heman demî de jî banga alîkariya nêvneteweyî dikin. Wezîrê Navxwe yê Tirkiya Silêman Solu dibêje ku ji çar aliyên welat Heyva Sor a Tirkiyê û rêxistinên rewşa awarte tîmên alîkariyan dihinêrin herêmê. Navendê erdhejê li bajarê Entabê bû li wir kelha dîrokî wêran kiriye. Ew li nêzîk sinûrên Sûriyê ye. Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan jî dibêje ku nêzîkî hezar kesan mirine, 5000 jî birîndar bûne. Li Sûriyê jî bajarên herî pêtir ber bi erdhejê ketîn Idlib bû, bi sedan kes di bin avahiyên heriftî de kuştî û birîndar mane. Li gora ajansên nûçeyên xwecihî pêtir ji 200 kesan mirine li bajarê Idlibê, Helebê, li bajarên Idlib, Heleb, Hema û Ladiqiyê. Li herêma Idlibê a ku di bin destê serhildayên dijî hikûmetê de ye li ser sînorên Tirkiyê, berevaniya sivîl dibêje bi dehan qurbanî hêşta di bin avahiyan de her mane. Ajansên xwecihî radigihînin ku li Helebê, Hema û Ladiqiyê bi sedan kes mirine, pitir ji du sedên dî jî birîndar bûne. Li Ezazê karkerên rizgarkirinê zarokek birîndar ji bin avahiya avahiyeke heriftî ya hilweşayê rizgar kiriye. Gelek ji avahiyên wê herêmê di 12 salên şerê navxweyê Sûriyê de zirar dîtine û xwe li ber erdhejên bi vî awayî û bi vê hêzê qet nagirin. Ji bo şopandina rewşa wan deverên ku erdhej lê qewimîne peyamêrên Dengê Amerîka Xedîcan Farqîn li Amedê, Eyûb Demîr li Enqerê niha rastewxwe bi me re ne. Xedîcan, em wê wêrankariya li pişte dibînin. Em dixwazin bizanin ka çi rewş li wir çawa ye, tu çi heye tu ji me re bêjî piştî çend demjimêran ji wê erdheja mezin. Belê, bi rastî jî em hemî li Amedê dema ku di xew de bûn yanê saet digihîşte çarê sibê erdhêj çêbû. Car caran jî erdhêj çêdibûn lê ne bi pîleyeka ewqas mezin. Êdî me got hedev ya a dawî ye ji ber ku şîdeta wî pir zêde bû, pir mezin bû. Em çawa daketin pir kesek daketibûn kuçe û kolana ê ku çûbûn benzînxaneyê benzînê xwe tije bikin ê ku pereya bikişînin yanî kaoseke mezin hebû. Lê di kêliyê pêşî de em nizanibûn çi bûbû. Piştî nîv saet şûnda eşkere bû ku li Amedê heft hev avahî rûxiyaye, herifî nehatine xwarê. Ne tenê Amedê wekî te jî destnîşan kir gelek bajarên başûrê Tirkiyeyê di bandora vê depremê de man. Ev avahiya ku ana ez bi dera me ji vê dera re em dikarin bêjin ku sînorê navçe navçeyê Baxler û Kayapinar navçeyên navendî ne. Ev der ev rê her du navçe ji hevdu cuda dike. Ev avahî navê vê avahiyê Serîn Îkî bû heşt qat bû û li ser çar hev daîre ye. Ez dikarim bêjim ku belkî ji 200 zêdetir mirov li dira dijîn. Lê mixabin ji vi dira heta niha neh kes meytê wan hatin derxistin û pênc kes. Belê. Yanî ew Xecî ew avahî xelk tê de dijî yan avahiyek? Wekî dî ez dikarim bêjim ku hê jî hê jî didome wekî ku hûn jî dibînin alîka ji bo ku xelk wê de çimkî kes dibêjin ê ku telefon destê wan de hene hewarê dixwazin di nava van tebeqeyê de hene lê ku wekî hûn dibîjin ev tebeqe hemî ketine ser hevdu yanî bi rastî jî hem serma hem jî atmosfera heyî rewşa şoxlê jî xerabtir dike dexîl. Xecî can em dibînin xelek li dora wê avahiya herifî ku hewl dide diyara xelkî bibîne lê rêxistiyên mirovanî rêxistiyên hawarçonê qet giha ne wê dirê ji bo ku her çawa ew avahiyên herifî bikaribin eger eger xelk tê de mabe sax rizgar bikin. Ê îtfaiyê hene û AFAD bi xwe heye di destpêka serê sibê deprem çawa çêbû çênebû ew xebatkarên wan ê dilsoz li vê dera hatin ser avahiyên ku herifîn lê serê sibê wextê ku ez yanî ber destê sibê wextê ku ez hatim gihîştim vê dera bi rastî jî atmosfereke gelek kaotîk hebû hê kes negihîştibû xelqê bi hewla xwe bi taqeta xwe dixwestin alîkarî bigihîjinin deng dikirin ba dikirin ji nava ev kavilan deng dihatin hewa dixwestin. Lê di vê kelê de ez nikarim bêjim ku êdî deng ji wê derê tê. Lê bi rastî jî ez dikarim bêjim ku hê jî ew rewşa kaotîk didome ji ber ku ji vir saetek berî dîsa erdhêjeke mezin 7.5 pîleyê çêbû. Ew li navendê Mereşê bû. Bidome ji ber ku li Amedê nêzî deh heb avahî rûxiyane. Belê. Bi me re bimîne Xelîl can ez herim cem Eyûb. Eyûb yanî hikûmet çi dibêje? Serok Erdogan ez dizanim ragihandek daye. Gotiye 500 mirine hezar birîndar bûne tiştê wesa lê jimare heta niha ne diyar e. Nizanin jimara qurbaniyên wê çend be lê daxuyaniyên hikûmetê çi ne Eyûb? Dexîl rastî ev erdheja ku çêbû dikarim bêjim li tevahiya Tirkiyê bandoreka mezin veda. Yanê derê wê derê de jî fikarên mezin ana dikarim Enqere û Stenbol gelek cihan da jî heye. Îro Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê daxuyaniyek da li Merkeza Koordinasyonê ya AFAD'ê da ev daxuyanî da. Erdogan ragihand ku 912 kes mirine di vê ewê de, 5385 kes jiyana xwe yanê birîndar bûne, 2470 kesan zêdetir yanê vê ewê de hilsiweşînê de rizgar kirine û 2818 xanî hilşiyaye. Rastî ev reqena ev reqemana reqemên gelek mezin in. Nav 23 sal berê erdhejek li Tirkiyê çêbûbû ew jî di wê derê de yanî bandoreka mezin derketibû. Piştî wî erdhejeka wiha mezin li vê derê çêkir. Erdogan got ku em nizanin ku rewşeka çawa derkeve. Rastî rayedarên Tirkiyê jî her çiqas bibêjin ku em ana ji bo erdhejê hemû hêzê xwe tehwîl dikin, dişînin lê di serê wan de jî fikarê mezin heye. Wê çend kes li vê derê de bimirin, wê çawa vê derê rizgar bikin, şiklekî çawa derxînin serê wan de jî diyar nîne. Yan jî ku Di aliyê din de jî rastî opozisyona Tirkiyê. Yan jî herêmên ku ku arteş lê çêbûye gelek in, ew ê bişînin ku derê yan çawa yanî yanî gelek xelk gelek tîmên alîkariya divên. Tu dixwazî hêjta behsê meseleyên siyasî bikî û meseleyên ku bersiva layenên siyasî ji bo artêjê fermo bidome bidomîne. Belê. Ana rastî Erdogan di vê derê de tiştekî balkêş jî got. Got ku şev û serma yanî van tiştana ji bo vê derê jî astengiyeka mezin derdixîne pêş. Lê îro ji aliyê opozisyonê mêza şeşqolûcî jî daxuyaniyeka hevpar hat. Şeş partiyan daxuyaniyeka taybet dat ku gotin ku di vê demê de lazim e em piştgiriya hevûdinê bikin ji bo vê çi pêwîst e gere em hewldanekê derxînin pêş. Di aliyê din de jî HDP yanî merkezeka koordînaya krîzê damezrand li navenda giştî li Enqerê û hemû parlamenterê xwe tehwîlî cihê erdhejê kir. Pervîn Buldan çû Amedê û Mîthat Sancar jî çû Edenê û deverên cihên din. Rastî dikarim bêjim ku vê dema hanê de tevahî bal li ser vê derê ye. Lê tiştekî din jî heye yanî teqrîben 2818 Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hejmar da. Yanî li vê derê miriyê ku derdikevin pêş li gorî hin hejmarê pispora jî dibêjin ji 10 hezarî zêdetir jî wê mirov jiyana xwe di vê derê de bidin. Helbete îşte gelkî zû e em bizanin ka jimara qurbaniyê wê çend be. Xecî can yanî min dixwest ez bizanim yanî pêtiviya xelkê niha em bizanin cem Eyûb befr tê li cem te jî serma ye û ev erdhej çêbû hêşte xanî avahî wêran kirîne. Pêtiviya xelkê li wir bitir bi çi heye niha? Belê, pêdiviyan bi rastî jî li ciyê mayînê heye ji ber ku avahiyên bilind in zanin Amed hemî apartman in û ji xwe ê ku rûxiyane herifîne jî tev apartman in. Xelk ditirsin ji ber ku ziyan nizanin ka çendîn ziyan çêbûne xaniyê wan çi zirarek li pêşiyan heye û ji xwe saziya AFADê bi xwe jî hişyar dike dibê ji ber ku ev erdhêjên mezin hê jî didomin nekevin malê xwe ji ber heta hê ziyan tespît nebûye. Ez dikarim bêjim ku ciyê mayînê û alavên germ, xwarin, vexwarin, tiştên wisa pêdiviyên bingehîn û wekî din jî ji bo kesê ku di binê van kavila de rizgar bin bi rastî jî bi lez û bez divê alîkarî were ji ber ku hewa sar e. Yanî kesê ku dikaribin bijîn jî dikarin ji sermana biqerisin. Xelk dikare biçe nav apartmanên xwe, xaniyên xwe ji bo ku eger hewceya we ya wan bi Bi tiştekî ya be ji sermayê re, ji xwarinê re dikarin biçin bên di nav avahiyan de yan na? Her du depremê ewil piştî wî çend pênc saeta li derve bûn. Piştî saet 10, 11, 12 hinekî wêrek bûn û çûn nava avahiyê xwe. Lê piştî wê jî ji ber ya saet û nîv depremeke mezin, erdhejeke mezin çêbû. Wekî ku min ji destnîşan kir heft pîl û ya heft û nîv bû dereca wê. Ji ber wê sedema ana ez dibînim bi hezaran kes li derê tom bûne, kes newêrin herin nava xaniyê xwe û gelek pêdivîyan jî hene û gelek jî heyrî mane bi rastî jî. Belê. Eyûb min dixwast ez bizanim yanî Tirkiye bi fermî daxwaza alîkariya nêvneteweyî dike. Yanî çi welatan niha bersiv daye ew dibêjin ku alîkarî ji çi welatan zû zû bigihin? Dexîl rastî piştî erdhejê Wezîrên Karê Derve Suleyman Soylu diyar kir got ku dereca viya çar e yanê wek alarmekî nîşan da. Eva jî wata wî ew e ku Tirkiye bi tena serê xwe nikare vê derê çareser bike, pêwîstiya wî bi alîkariya welatên der heye. Di vî warî de Dewleta Yektiya Amerîkayê daxuyaniyek hat. Yanî ji bo hevkariyê çi pêwîst be gotin em amade ne. Di welatên Ewropayê, Brîtanya, Fransa û gelek deverên din de jî welatên din de jî ji bo alîkariyê ew kirin û Putîn da ji Erdogan re ser. Esîfdan tu û Xecîcan bi me re bimînin heta dawiya bernameyê eger tiştê nû hebe me agahdar bikin. Gelkî spas ji we re niha em ê vegerin cem we eger pêtûvî pê hebû eger wekû dibêjin tiştê nû derket holê. Niha hevkara min Ozlem Yasak bi min re ye û her wesa em ê hewl bidin Sîraç Çelîk ji Amedê bi me re be ku ew jî endamekî maseya krîza erdhejê li Amedê hatiye damezrandin. Gelkî spas Ozlem me behsê digel Eyûb min behsê alîkariyên nêvneteweyî kir û bersivan cîhanê ji bo vê erdheja mezin ku li Tirkiya çêbû helbet li Sûriya li gel gelek welatên dî jî hest pê hatiye kirin lê Tirkiya zirara herî mezin dibîne. Ew bersiv çawa ne bi taybetî jî Amerîka. Belê dexil wekî te got bersiva vê erdhêja kujer û wêrankar herî herî pêşî ji Washingtonê û Qesra Spî peyamek lezgîn hate belavkirin û di vê peyamê de hat gotin ku Amerîka amade ye ku bi karbidestên Tirkiyeyê re Hevrêziyê bike û alîkariya hewce demûdest peyda bike. Her wiha Şêwirmendê Qesra Spî ya Ewlehiyê Jake Sullivan jî ser Twitterê peyamek weşand û got ku Serokê Amerîka Joe Biden ferman daye saziyên Amerîkî yên federal ku bi karbidestên Tirkiyeyê re ser xebatên alîkariyê bixebitin. Dexil hêjayê gotinê ye ku ne tenê Amerîkayê ji ber ku wekî te jî got karbidestên Tirk ragihandin ku ev asta hişyariya. Çaran e ku tê wateye ku Tirkiye demûdest alîkarî ji bo Tirkiyeyê hewce ye û xeteriya herî giring ya bilind hîn jî di rê de ye. Bo wî jî Yekitiya Ewropa ragihand ku qasî saetek berî tîmên rizgarkirinê yên herî nêz ji Hollanda û Romanya derketine rê. Her wiha mekanîzmaya Yekitiya Ewropa ya alîkariyê û rizgarkirinê jî amade ye û amadekariyên xwe kiriye û di rê de ye bo alîkariyê. Belê, Ozlem bimîne bi me re em herin cem Birêz Sîrac Çelîk ku ew niha platformek hatiye damezrandin ji bo krîza erdhejê û bo bersiva krîza erdhejê li Amedê. Kekî Sîrac dem baş em dizanin li bajarê we ew erdhej ya herî mezin bûye û zirara herî mezin gihandiye. Em dixwazin yanî we saziyên xwecihî platformek damezrandiye niha hewce we hewcehiya we pitir bi çi ye û çawa serederiyê bi vê bi vê krîza mezin re dikin? Kekî Sirac dengê min tê? Deng tê, dengê min jî tê? Belê dengê te tê fermo, ez hêvîdar im dengê te safî be, piçkê ne safî ye bes fermo. Me vê erdhêjayiyê de ê ku jiyana xwe dest dan û ê ji wan re em ji malbatê re û ji gelê me teva re em sersaxî dixwazin û ê ku mane birîndar in jî em şîfa dixwazin ji wan re û em xemgîn in jî gelkî xemgîn in em serî de viya bînin ziman lê ez bêjim li Amedê va serê sibê tofanekî herî mezin bû û saet çara 17 20 deqe derbas dibû Dest pê kir erdhêjayekî herî mezin bû. Însan va gelê me tev di derketin kuçan, soqaqan. Ewsa jî berdewam kir. Ana hijmar jî tên ba me yanî em dizanin va çapemenî jî rê dide ji xwe. Serokwezîr jî bi xwe jî got. Lê belê Di daxwaza lêborînê Kekê Sîrac dengê te tê birîn, dengê te qut dibe, yanî gotina te nayê fêmkirin bi daxwaza lêborînê. Em bi me re bimîne, ez hêvîdar im hevkarên me li rexê dî li stûdiyê li derhênanê bikaribin dengî saf bikin ji bo em bikarin ji gotinên te tê bigehin tu peyamê xwe bigehînî em bizanin ka li wir çi çê dibe. Lê Ozlem yanî Ev saziyên ku hatine damezrandin ku li gora hûn dişopînin yanî heya çendê wê alîkarî zû zû bigehin wan ê karibin bi taybetî jî mesela ku xelkê ji bin wan avahiya derxin. Belê Dexîl, gora saetek berê Rêxistina Saxlemiya Cîhanê daxuyaniyek da li ser xebatên û rewşa herî dawî ya li herêmên erdhêjê û mixabin got ku Ew gelek bi fîkar in ji ber ku xebatên rizgarkirinê ne baş e û ne qenc e. Her wiha ew fîkar in ji ber ku li ji gelek hereman ti agahî nikarin bigirin. Bi taybet jî li heremên gundewarî yên li Semsûrê û li Meletiyê û hin heremên din. Lê Rêxistina Saxlemiya Cîhanî Hûrguliyên pirtir neda, em jî di li herêmên bi çavkaniyên xwe di têkiliyê de ne. Her wiha Yekitiya Ewropa jî hişyariyek da, tevî ku tîmên rizgarkirinê yên navneteweyî diketine rê jî hem Yekitiya Ewropa hem jî Rêxistina Saxlemiya Cîhanê dibêje ku ew ê hewcedariyên tîmên rizgarkirinê û dermankirinê her ku biçe zêdetir bibe. Belê. Em vegerin cem birêz Sîrac Çelîk ku niha li Amedê bi me re ye. Wan maseyek yan jî ji bo krîza erdhejê damezrandiye. Kekî Sîrac sîvîdar im vê carê dengê te baş be. Te dixwest behsê rewşa xelkê bikî bi taybetî jî serê sibeha ku erdhej lê çêbûyî. Fermo. Mixabin diyar e dengê me dîsa nageha kekê Sirac û dengê wî nayê cem me. Bi mixabinî ve yanî. Serê sibê yanî di wê tarî de hem berf hebû hem baran hebû. Zehmetîkî mezin bû Em dizanin rewşa înternetê gelkê li Amedê û cihên artêşê gelkê ne baş e. Niha înternet tê birîn û înternet gelkê gelkê lawaz e li wan herêman. Lê em dizanin ku ew artêşa sehariya îro Duşembûyê piştî demijmêr çarî sibehê rû day helbet li gelek cihan bûye. Bi tenê ne bi tenê li Tirkiye li Sûriye rû daye. Li herêmên Idlibê, li Helebê, Qurbanî lê çêbûne û xelk tê miriya di bin avayên herifîn de. Wekî peyamnêrên me dibêjin wekû peyamên digahine me jî ku berî dorê saet û nîva dîsa artêşeke gelkê bihêz li Mereş li belkî 7.7 bûye yan 7.5 bûye dîsa wê tirsek mezin di nav xelkê de dirust kiriye. Ji bilî wê jî li Herêma Kurdistana Iraqê heta li bajarê Bexdayê û gelek bajarên dî Li Şamê li Sûriya hest bi wê erdheja mezin dikin ku kirine û dikin jî bi taybet jî a vê dawî lê dîsa diyar e ziyan li wan deran çênebûne. Em ê her agahiyek nû hebe em ê we agahdar bikin li ser wê erdhejê ji li Amedê yan li her cihekî dî em bikaribin xwe bigehînînê. Em berdewam bin li ser Naverokê bernama xwe ya îro lê dîsan wekû me gotî em ê vegerin cem we eger hûrkarî yan eger agahî ji erdhejê li Tirkiyê bigihine me. چاوی واشنتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ. من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرموگوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. ڕاپۆرتێکی دوێنێ یەکشەممەی ئاژانسی ئێرنا ڕادەگەیەنێت کە ڕێبەری باڵای شۆڕشی ئیسلامیی ئێران لێخۆشبوون بۆ دەیان کەس کەسی بەنداوکری بەنداوکراوی ئێران دەرکردووە کە لە نێوانیاندا هەندێکیان لە خۆپیشاندانەکانی ئەم دواییەی دژ بە ئێران دەست بەسەر کراون بەڵام ئەو لێخۆشبوونە کە لەلایەن ئایەتوڵا عەلی خامەنئی داوا کە ڕێبەری باڵای شۆڕشی ئیسلامی لە ساڵی 1979 پەسەند کراوە، مەرجی لەگەڵدایە. ڕاپۆرتەکانی میدیای دەوڵەت ڕادەگەینن کە لێبوردنەکە کە ئەو کەسانە ناگرێتەوە کە ناسنامەی وڵاتێکی تریان هەیە. بە عەلێکی دیڤە سەرۆککۆماری تورکیا ئاماژە بۆ یەکێ کربوو کو دبە ئیران بەشداری گۆتوبێژن ڤەگەڕاندنا پەیوەندیێن دیپلۆماتیک د نێڤبەرا تورکیا و سوریێ دا ببە کو نها ڕووسیا ژی تێ دا بەشدارە گەلۆ ئیران وێ بکاربە ڕۆلەکی ئەرێنی بلەیزە ئەردەلان عەبدوڵاهی جێگرێ سەرۆکێ فدراسیۆنا کۆمەڵێن کوردی لە فەرەنسا نها ڕاستەوخ بمە ڕێیە کەک ئەردەلان گەلکی سوپاس. تو بخوازی bi soranî bi kirmancî biaxivî tu azadî lê me dixwast berî em dest bi babetê xwe bikin em dizanin vê spêdî ew artêj çê bûye li Ferensa çi tê gotin li ser wê artêjê berî em dest bi hevpeyvîna xwe babetê xwe bikin. Belê, ev dema ve û hemû demê ve baş û bo taybetî bo cinabê te û bînerên kanala ve. Her wiha ku di raporê xwe de jî ve anî ziman erdhejeke mezin îro li Bersiva Ferensiyan, Ferensî çi dibêjin? Belê, Bakurê Kurdistanê û her wiha li xwedê ku li netewa Kurd bi taybetî li Kurdistanê bi xwe ve girêda ew erdheja han destpêkê de serxweşiyê ji bo ew kesê ku bûne qurbanî û qencbûnê ji bo birîndara dixwazin. Belê, her wiha ku hûn jî ve raporê xwe de ji anî ziman di Welatên derva yên Ewropî bi taybetî Feransê jî li ji vê erdheja vê kareseta han de derbirrîna alîkariyê û hazirbûna xwe ji bo alîkariya wê erdheja ku di Bakurê Kurdistanê heta sînorên Rojava û Pêştirî jî divê em wê yekê bîr nekin te Rojhelatê Kurdistanê jî di bajarokê yan bajarê Kela Xoyê jî ew erdheja pêk hatibû gelek kariset ên di van gelek karisetan de gelek qurbanî hene û ev heta niha jî amarên deqîq li ser nîye ew wek Yekîtiya Ewropa û belê ew wek Yekîtiya Ewropa welatê Feransê. Em dikarin zêdetir li ser bisekinin, belê piştgiriya xwe ji bo derbirîna alîkariyê amade ne. Belê. Helbete hêj ta gelkî zû em bizanin ke bersiva cîhanê wê çawa be lê li gora ku zanyariyên digehne me li ser erdhejê û hêza wê û zirara ew wê dirust kiriye diyar e divê cîhan gelkî alîkariyan bigehîne wê herêmê û alîkariya wê herêmê bike. Birêz Erdelan Abdulahî em behsê Rolê Îranê di peywendiyên Tirkiya û Îran û Sûriya de dikin ku Serokê Tirkiya xwestiye ku Îran jî beşdarî wan danûstandinan bibe. Dibê jî Îran wê karibe rolekî pozîtîf, erênî, di vê mijarê de bileyîze? Belê her wiha ku tu zanî li ser dosya di navbera pêwendiyên Rojava yan Sûriyê de em dizanin ku çendîn fektor yanî çendîn fektên esasî û her wiha xwe Rojava yan Sûriye jî çend beş in. Hûn dizanin ew beşana beşên opozisyonê li gel Tirkiyê û beşên dewleta Esed yan ewa ku Desthilata Esed e li gel Îranê û Rûsyê ye beşê dun bi taybetî li layên Kurda li aliyên dovka û Qesede ya Mesede yan beşê Kurdan di bin desthilata Emrîkiyan de û Ewropayan de ye. Bêguman Îran û Tirkiye her wiha Rûsye ku di ser nuqtên esasî ew nuqtên ku bi taybetî ew welatên dagîrker ku bixwazin di ser planên hewbeş bi hev re kar bikin li ser plana kurdî ye. Lê li planên duy li ser rewşên dun her kes ji berjewendiyê xwe diger. Her wek hûn dizanin pêştirê ji li Astana li Sûçî çendîn civîn pêk hatibû di wan civînana de heta niha Rûsye di vê rewşa îro de dixwaze di şerê Ukraynê de Îran û Tirkiye aliyê xwe de bikêşe. Emrika her wiha ku dizade çend dema berê niha dîdarên Emrika li gel Tirkiye hebûn di wê dîdarên han de Tirkiye îznê nade ku Tirkiye wê rola xwe bilîze. Ew rola ku Îran îro yan Tirkiye dixwaze Îran dixwaze Tirkiye û Sûriye nêzîkî hev ke bi dîtina min ev serkeftin nine ev hinek propaqandên yanê hev hinek Em bêjin senaryo ne, ev senaryonana di navbera wan de ev çend dem e dimeşe û berdewam e. Ew heta niha em dikarin bêjin hêzên hêzên Komara Îslamî ya Îranê belê ev serhildanên ku di Rojhelatê Kurdistanê dest pê kiriye ew hêzana roz bi roj zeîf dibe. Bêguman em dizanin Rûsye jî hêzê xwe wir kişandine. Belê. Kek Erdelan. Ez dixwazim bizanim kanê Îranê wê desthilat hebe li ser Şamê bi taybetî jî piştî kuştina berî du sala a Qasim Silêmanî ku heta radeyekê Sûriya guman li ser hebû çunku ji Sûriya vedigeriya Bexdayê ew. Lê min dixwast ez bizanim çima Erdogan wê bixwaze Îran bikeve vê mijarê de. Erê Îranê desthilat li ser Şamê heye niha? Tu zanî di destpêkê de ew krîza ku 11 12 sala berê niha di di Sûriyê her wiha di Rojava Kurdistanê de em şahidê wî bûn. Îran yekemîn welatek bû bi aliyê hêzên çekdarî de hizûra wî li wir hebû. Ew hêzek li li Efxanistanê, li Pakistanê ya heta li Hindistanê dihanî di wir mînanî em bêjin mescîd yan camiyên yan Huseyniyên Şîîzmê pêk dihanîn her berdewam e. Lê ev serhildanên vê dawiyê Rojhelatê Kurdistanê ew dest desthilata Îranê mînanî berê di wir bê bêguman lawaz kiriye. Ew e ke îro Îran dixwaze di wê di rola xwe navbera Tirkiye û hevhatina Tirkiye û yan Erdogan û Esed de bilîze bi dîtina min yê nikaribe serkeve çun planê wan ew e ku hûn dizanin li ser mesela Azerbaycanê li ser mesela ew e ku Emrika wê îznê nade ku Tirkiye bikare bi rehetî nifûza xwe di menteqê de bin desthilat yan bi hevkariya Rûsyê pêk bîne. Ev mijareke piçekî tevlihevî tê de heye. Lê heta vê gavê ku em şahidê wê yekê ne, belê ew senaryona hene ku ev dîdarana pêk bêne. Lê bi dîtina min yê ser nekeve. Kak Erdelan em gelekî spas te dikin û daxwazê lêborînê dikin me gelek wext neda li ser vê mijarê çunku dizanî em rûmala wan rûdanên erdheja li herêmê dibe dikin. Gelekî spas Erdelan Abdulahî Cêgirê Serokê Federasyona Komelên Kurd li Ferensa bi me re bû. Gelekî spas. Spas xweş û her bijî serkeftin. Karbidestan îro Yekşemê ragihand ku di şewata kampa Çemişko ya penaberan de li Zaxoyê, Herêma Kurdistana Iraqê, du zarok mirine. Zarokên yek û çar salî birayên hev in. Raport radigehînin ku ew du zarokên malbateke musulman in di kampê de digel hezaran awareyên Êzidiyên Şingalê dijiyan. Berdevkê Dezgeha Agirkuj ya Zaxoyê radigehîne ku termê wan zarokan Ji bo beşê pizîşkiya dadweriya nexweşxaneyê hatine şandin. Li li Iraq û li çend rojî rabirdû de rêxirawekanî mafî mirov û çalakwanan îdaneyî kuştinî keçêkî temen 22 salan navdarî YouTube li şarî Dîwaniyê li başûrî Iraq dikin ke bi navî Şeref bi destî bawkî kujrabû. خۆپیشاندانی دەیان ژن بۆ کوژرانی کچێکی دی عێراق، تیبە عەلی، 22 ساڵ، لە ژێر بیانووی شەرەفدا. یوتوبەرە عێراقەکە دوای چەند ساڵێک گەڕانەوە لە ئیستەنبولەوە بۆ لای کەسوکارەکەی لە شاری دیوانیەی خوارووی عێراق بە خنکاندن کۆتایی هات. کوشتن لە ژێر ناوی شەرەفدا لە کۆمەڵگای عێراقی. بەسەرهاتێکی دووبارەیە. ئەمڕۆ دەمانەوێت سنوورێک دابنێین، دەمانەوێت کۆتایی بە دۆسیەی تیبا بهێنین، کۆتایی بەو تاوانە شەرمەزارە بهێنین، دەبێت کۆتایی پێ بێت. هەزاران ژن بەهۆی ئەمەوە کوژراون و بێگومان عێراق زۆرترین ژمارەی تاوانی لەم جۆرەی لە جیهاندا هەیە. بڵاوبوونەوەی ئەم جۆرە نەریتە ڕەگ و ڕیشەی لە ئەوەی پێ دەوترێت کوشتنی نامووس دێت. شتێکە کە هیچ پەیوەندی بە ئایین و ئیسلامەوە نییە. گردبوونەوەی ژنانی خۆپیشاندەر ڕوونە کە چ ستەمێ لە مێیینە دەکرێت لە ژێر ناوی پاککردنەوەی شەرەفدا لە عێراقێکدا نغرۆ بووە بەو هەواڵە تراژیدیانە. ئەگەر ئێمە بێدەنگ بین لەسەر ئەم کوشتنە کچێکی تر دەکوژن، باوک یان برا دەیانکوژن. ئەم دیمەنە دڵتەزێنانە دووبارە دەبنەوە. هاتنمان بۆ سەر شەقام تەنها لەبەر تیبە نییە، بەڵکو دەمانەوێ ئەو ستەمە لەسەر ژنان لابدرێ. دروشمی لافیتەی خانمێک نووسراوە، ئێمە شەرەفی هیچ کەسێ نین، یان نووسرابوو، بێ ئابڕووییە کوشتنی کەسێک، یان داوای قورسترین سزا دەکەن دەرهەق بە بکوژەکەی کچەکەی دیوانیە. مطالبنا بالاعدام. داواکاریمان لەسێدارەدانە، لەسێدارەدانی باوک و براکەی، هەروەها دانانی یاسایەکی نوێ کە پارێزگاری لە ژنان بکات. ڕۆژانە ژن دەکوژرێت لە ژێر پاساوی زۆردا، هەر کەس بیەوێت لە مێینەیەک ڕزگاری بێت لە ژێر پاساوی شەرەفدا دەیکوژێت. بەپێی یاسای سزادانی عێراقی مادەی یاسایی غسل العار، پاککردنەوەی شەرەف، یاسایەکی ڕوونە و زیاتر لە قازانجی بکوژە. ئەم چالاکوانەی بواری سیڤڵی سەرڕای ئەوەی پارێزەرە، داوایەکیشی لە دادوەران هەیە. لەم وڵاتەدا ژنی زۆر هەن هاوتای تیبە عەلی کە کوژران لە ژێر ناوی ڕێساکانی تایەفەگەریدا. داوای لادانی یاسای 409 دەکەن لە یاساکانی سزادانی عێراق کە بەکاردێت وەک پاککردنەوەی شەرەف. داوا لە دادوەرانی گەلەکەمان و مرۆڤایەتی دەکەم کە کار بە یاسای 406 بکەن لە بری ئەو یاسایە. چیتر 20 هەزار کەس لە یوتوبەرە عێراقیەکە ناڕوانێت. ئەو لە گەڕانەوە بۆ زێدەکەی کوشتیان. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا. حزب و partiyên siyasiyên piçûk li parêzgeha Duhokê gazindî û rexneyê li her du partiyên desthilatdar Partî Demokratî Kurdistan û Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê dikin û dixwazin ku ew berjewendiyên giştî li ser berjewendiyên hizbî danin û hilbijartinan encam bidin da xelk ji van qeyranan yên ku niha herêm tê de ye rizgar bin. Selam Balay Peyamnêrê Dengê Amerîka li Duhokê li çend digel çend ji wan kesan re axiftiye. Partî Demokratî Kurdistan û Yeketî Nîştimanî Kurdistan hêjta negehiştine çi rêkeftina ji bo encamdana hilbijartinan bêne diyarkirin. Di dawî kombûna her du mektebên siyasî yên li Silêmaniyê 28 yek 2023 bê encam. derçû. Hizbên biçîk û hin ji wan ji derveyî hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwazin nakokiyên her du hizban bi dawî bên û berjewenda giştî bi ser berjewenda takehizbî bête kirin. Dirêjkirina temenê parlemanî jê parlemanî hîç biyanûyek nîne ji bilî kêşêt navbeyna Yeketî û Partî. Kêşêt wa jî bi rastî ne ser tiştekê mebdeî ye, ne ser nete tiştekê neteweyî ye, ne ser xizmeta xelkî ye, bes kêşêt sera nav mesilhet in yanî. Bêje ew vêtin tecawiza van tişt mesalihêt xwe bikin û meslehêt berjewendiyêt hawlatî ser berjewendiyêt xwe bêxin da ev hawlatiye ji vê giriftariya wisa mezin derkevîtin û întîxaba jî viya bi hatba nekirin. Li Duhok xwesta hawlatî û hizbên siyasî ew e ku prosesa demokratiyetê li Herêma Kurdistanê berdewam bît û hilbijartin di demên xwe de bêne encamdan. Ji ber wê paşêxistin vê sîstemê hilbijartina mezintirîn derbe ye bi sîstem û prosesa demokrasiyetê li her welatekî bikevîtin. Paşxistina wê û gîrokirina wê û bi her biyanûyekî bi her hecetekê bîtin bi dîtina me dê rûyê me yê rasteqîne yan jî bîjin rûyê me yê demokrasiyetê yan rûyê me yê wek mafê mirov dê gelek gelek Paş êxîtend nav dîtina nêvdewletî de. Gîrobûna întîxabata ew prosa em şanaziyê pê dibên ku heta nûke berdewamiyê pê hatiye dan, mewzûya întîxabata ye, mumarasa demokratiyetê. Ev mumarasa demokratiyetê pêdiviye ne di astê perlemanî tenê de belku şor bîte xarê. Nûke me ew giriftaye heta civatê parêzgeha jî gîrobûneke mezin tê de çêbî. Li ber hindê fere her du hêzên serekî Bi wêrekane pêngavê pavên ku bigihine wa lêk têgihiştina ku tecawiza wan xîlafeta bête kirin, em bişên avakirina sistemê hikûmraniyê ser esasê demokratiyê û radestkirina aştiyane ya desthilatê bihête kirin û perwerde pê bête kirin û şor bîte xwarê heta nav civakê de jî. Hêjayî amaje ye, ne tenê givaştinên cada Kurdistanî li ser herdu hizbên desthilat heye, belku civakê dewlî jî çaverêyê encamdana hilbijartinên parlemanê Herêma Kurdistanê ye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Bernama Heftreng bernama hunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Li derveyî otêleka bajarê New Yorkê koçber tên dîtin ku gelek ji wan bi şev li kolanan radizên ne di termînala Cruise ya Brooklynê de ku diviyabû werin veguhastin û vehewandin li wê li wî cihî. Li gorî hejmarên fermî yên yên hikûmetê sala 2022 zêdetirî yek milyon kes koçberî Amerîka bûne, 32 hezar ji wan Ji Tirkiyê ne helbet Kurd bi wan re ne. Peyamnêrê Dengê Amerîka Sînan Tûjdemîr ev raport ji New Yorkê gihandiye. Li Amerîkayê krîza penaberan berdewam dike. Bi taybetî jî piştî şandinên otobûsên penaberan ji sînorê Teksasê der û dora eyaletên din pirsgirêkan firehtir dike. Wek mînak li bajarê New Yorkê ev çend roj in penaberên ku şandine New Yorkê çalakiyekî li dar dixin û li derve radizên. Lewre penaber ewilî li oteleke New Yorkê hatine bicihkirin lê niha jî ji aliyê desthilatdaran ve tê hezkirin ku ji otelê werin derxistin û cihekî din werin bicihkirin. Lê penaber dibêjin ku cihên nû cihekî baş nîne û ji ber vê jî li pêşiya avahiya otelê ev çend roj in li derve dimînin. Em li vir kesê çalak in ji bo penaberan kar dikin û tekoşînê dikin da ku penaber karibin li vir li otêlan bimînin. Lewra penaberên ku ewilî hatine vir bi cî bûne û hewl didin jiyana xwe bidomînin. Çima niha cihê wan tê guhertin? Li vê de karin têkiliyan bi civatê re deynin. Lê dema ku herin cihekî nih nikarin ku têkiliyan bi kesan re dînin. Lewra li wir hatiye îzolekirin. Penaber û aktîvîstên New Yorkê dibêjin ew daxwazên mirovatiyê yên bingehîn dikin û zêdetir tiştekî naxwazin û bang li desthilatdaran dikin ku bila pirsgirêk werin çareserkirin. Dibêjin cihê ku nû. ji bo wan hatiye amadekirin dîtine û rewşa wê cihî pir xirab e. Daxwaza me ev e ku Serokê Amerîka Biden û Serokê Şaredariya New Yorkê bila bûdceyekê federal ji bo penaberan peyda bikin. Em dixwazin desthilata nuha wek desthilatdarên dema Trump kar nekin. Li gor agahiyên fermî, di nav sala dawî de ji milyonekê zêdetir penaber hatine Amerîkayê û pirtirî wan jî ji başûr û navenda Amerîkayê hatine û pirtirî wan jî ji Venezuela, Kolombiya, Nîkaragua û Meksîkayê ne. Di heman demê de li gor agahiyên fermî di sala 2022 duyan de 32,000 kes jî ji Tirkiyeyê hatine Amerîkayê û pirtirî wan jî Kurd in. Sînan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Doh Yekşemê Serokê Ukrayna Vladimir Zelensky ragihand ku hikûmeta wî tole li ser pîşesaziya navkiya Rûsya danîne û bang li welatên diyên cîhanê dike ku heman karê Ukrayna bişopînin. Zelensky dibêje Rûsya bi tenê welat e li cîhanê ku destûrê dide leşkerê xwe navendên elektrîk yên navokî topbaran bike û wana jî ji bo topbarankirina deverên dî jî bi kar bîne. Wî her wesa got kiryarên Mosko dema ku binesaziya navokiya Ukrayna dixe metirsiyê, sedema ku pîşesaziya navokiya Rûsya jî bikeve ber toleyên cîhanê. Di bersiva şerê Rûsya de li dijî Ukrayna, Amerîka û NATO berevaniya li seranserî Ewropayê rojhilat yan rojhilata Ewropayê zêde kiriye û tund dike. Weka mînak li Romanya hejmara leşkerên Amerîkî sê qat zêde kiriye ji 1000 serbazan di 40 ya sala borî de niha gihiştiye nêzîkî sê hezaran. Peyamnêra Dengê Amerîka li Pentagonê bi hinek ji wan leşkeran re axiftiye û ev raport hinartiye. سەربازانی هێزی Screaming Eagles ی سەر بە فەیلەقی 101 ی هێزی ئاسمانی وا سواری هەلیکۆپتەری جۆری Black Hawk دەبن و ڕاهێنان لەسەر هێرشی ئاسمانی دەکەن لە لێواری ناوچەیەکی هاوپەیمانی ناتۆ. ئێمە لە ئێستادا نزیکترین پێکهاتەی سوپای ئەمریکایین لە شەڕەکەوە لە ئۆکرانیا. ئێمە هەتا بتوانین لە شەڕەکە نزیک دەبینەوە و خۆمان بۆ هەڵمەتەکانی شەڕ لەسەر ئاستێکی گەورە ئامادە دەکەین. ئێمە مەشقی زەمینی دەکەین کە ڕەنگە بکەوینە شەڕەوە. ئەگەر پێویست بکات بەرگری لە ناتۆ بکەین. کارلا باب لە بەشی هەواڵی دەنگی ئەمریکا لە فڕۆکەکەدا یاوەری کۆڵۆنێڵی ئەمریکایی ئێد مەتایدس دەکات، ئەوەی فەرماندەی لیوای دووەمی فیرقەی 101 ە و لێی دەپرسێت کە ئایا چەندی پێدەچێت مووشەکێکی ڕووسی لە دورگەی کریمیاوە بگاتە ئێرە؟ ئەگەر ئەوان لە دوڕگەی کریمیاوە یەکێک لە مووشەکە پێشکەوتووەکانیان بەکاربهێنن، ئەوا نیزەکەی حەوت خولەکی پێدەچێت. نەخێر، کاتی زۆرمان بەدەستەوە نییە. مەبەستەکە ئەوەیە کە ئێمە سەنگمان خستۆتە سەر دڵنیابوون کە ئێمە هێزەکانمان بۆ هەموو دەرەنجامێک ئامادە کردووە و پاراستنی بنکەی ئاسمانی مەهایڵ کوگاگڵ نسیانومان بەهێز کردووە. ئەمە یەکێکە لە بەتالیۆنەکانی چەکی قورس کە ماشێنی هەمڤی و مووشەکهاوێژی ئاراستەکراوی دژە تانک و چەکی ڕەشای قورس لەخۆ دەگرێت یان چەکی ئاڕپیجی بەهێز. کارلا باب لە کۆڵۆنێڵ ئێد دەپرسێت کە ئایا کاتی زۆرتان بەدەستەوە هەیە؟ کارلا باب لە بەشی هەواڵەکانی دەنگی ئەمریکا دەڵێت ئێمە ئێستا لەسەر سنووری ئۆکرانیاین و ئەو بەری ڕووبارەکە ئۆکرانیایە. هێزەکانی ئەمریکا لە باشووری ئێرەدا لە بنکەیەکی پێشەوە وا ڕاهێنان دەکەن. هێزەکانی ئەمریکایی و ڕۆمانی لە بنکەیەکی مەشقکردن فێری ئەوە دەبن کە چۆن لە نێو شارۆچکە و شارەکاندا بجوڵێن و دەرگا بە درگا و خانوەکان بپشکنن. ئەمە یەکەم جارە لە دەمی جەنگی دووەمی جیهانییەوە فرقەی هێزی ئاسمانی 101 ی ئەمریکا لە ئەوروپا جێگیر بکرێت. ئێمە مەشقکردنمان بە چەک تەواو کردووە و لە ڕاهێنانەکاندا لە هەندێ لە سەنگەرەکانەوە تەقەمان لێدەکرا. تەواو هاوشێوەی ئەوەی ڕەنگە لەو بەری سنوورەوە دووچاری ببین و هەروەها ڕاهێنانمان لەسەر خستنەخوارەوەی فڕۆکەی بێ فڕۆکەوان کردووە. لە هەفتەی ڕابردوودا سەربازەکان خولێکی ڕاهێنانی هێرشی سەختی ئاسمانیان لەسەر خاکی ئەوروپا بۆ یەکەم جار ئەنجامدا، ئەو خولەی هەندێ لە سەربازەکان بە قورسترین دە ڕۆژ لە سوپادا پێناسەیان کردووە. خولی ڕاهێنانەکە شتێکی نوێ بوو بۆ من و بۆ هەموومان و بۆ هەموو ڕۆمانیەکان. ئێمە خولی ڕاهێنانی لەم جۆرەمان لە ڕۆمانیا نییە، لەبەر ئەوەی هەمان ئەو توانایەمان نییە. هەر بۆیە ئەمە دەرفەتێکی مەزنە بۆ پێکەوە ڕاهێنانکردن. بەهۆی ئەوەی جەنگ سەبارەتە بە ژیان و مردن، ئەوەش جیاواز نییە لە نێوان شکست و سەرکەوتن، جا ئەگەر بتەوێت سەرکەوتوو بیت، ئەوا دەبێت پێکەوە کار بکەین و توانای کارکردنی نێوانمان بنیات بنێین. کارلا باب دەڵێت ئەم زیادبوونەی سەربازانی ئەمریکا لە ڕۆمانیا شتێکی نوێی ئاساییە، بەلای کەم هەر نەبێت بۆ نزیکەی ساڵی داهاتوو. پێنتاگۆن بەم دواییانە ئەوەی پشتڕاست کرد کە هەر ئەم لیوایەی فەیلەقی 101 ڕۆمانیای بەجێهێشت، ئەوا لیوایەکی دیکەی ئەم فیرقەیە جێی دەگرێتەوە. بۆ کارلا باب، سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. Piştî ku ajansên parastina sinûran yên Yeketiya Ewropî radigehînin ku ew kesên tên û daxwaza penaberiya siyasî li wan welatan dikin rêyên avê bikatînin, ew rêk niha gelkê pitir çend tê pitir xeter dibin û kesên ku bi rêka erdê jî tên diçin hinek welatan ku dîsan rastî kêşeyên mezin dibin heta ku akincî heta ku li wan welatan cihê xwe bigirin û bikaribin akincî bin. لە دەمی جەنگەکانی یوگسلافیا لە ساڵانی 1990 ەکانەوە شاری تریێست لە ئیتالیا ئەو شوێنە بووە کە کۆچبەران و پەنابەران لێیەوە دەچنە نێو ئەوروپای ڕۆژئاواوە. بە گوێرەی ڕێکخراوەکانی خۆجێیی کە بۆ دەستکەوتی دارایی کار ناکەن دەڵێن شاری تریێست سیستمێکی پێشکەوتووی هەیە بۆ نیشتەجێکردنی ئەو کۆچبەرانە و هەروەها مامەڵەکردن لەگەڵ پێداویستیەکانیان، بەڵام لە وەرزی هاوینەوە شارەکە لە تەنگەژەدا بووە. For one day. کێشەی دابینکردنی شوێنی مانەوە بۆیان پێشتر بۆ ڕۆژێک، بۆ دوو ڕۆژ یا بۆ چەند ڕۆژێک بووە، بەڵام لە هاوینی ڕابردووەوە ئەم کێشەیە بۆ چەند هەفتەیەک درێژەی هەبووە، جا ڕەوشەکە بە تەواوی نالەبارە و دۆخەکە بگرە ئێستا لە زستاندا سەختە. سەنەم گوڵ سینواری مانگێک لەمەوبەر لە ئەفغانستانەوە گەیشتە شاری تریستی ئیتالی، دوای ئەوەی هەموو پارەکەی خەرج کرد بۆ ئەوەی بە بەلەمێک لە تورکیاوە بگاتە یۆنان بۆ ئەوەی بچێتە ئەوروپای ڕۆژئاواوە، سەنەم ڕێگەی بەڵقانی هەڵبژارد. من سەربازێکی سوپا بووم. دوای کەوتنی کابوڵ، دۆخی ئابووری لە ئەفغانستان کارەسات بوو. هەر بۆیە بڕیارم دا ئەفغانستان بەجێبهێڵم، چونکە ژیانم لە مەترسیدا بوو. هاوڵاتیانی ئیتالی لە ڕاستیدا میواندۆستن، بەڵام سیستەمەکە باش نییە و ناچار کراوین لەسەر شەقام بخەوین. سەنەم لەگەڵ نزیکەی 100 کۆچبەری دیکە لەم گەنجینە چۆڵکراوەدا دەخەوێت. خۆشبەختانە من پەناگەیەکم بۆ سێ شەو پێدەدرێت، ئەگەر کەسێکی لاواز هەبێت، ئەو کەسە لە پێشترە و شوێنی مانەوە دەدەنە ئەو کەسانە. ئیسماعیل سواتی خۆبەخشێکە لە ڕێکخراوی سی ئای سی. کاتێک 25 بۆ 30 کەس لەم گەنجینەیەدا دەخەوتن، ئەوە بە حاڵەتێکی تەنگەتاوی دادەنرا، بەڵام لە ناوەڕاستی مانگی حەوتەوە من هەڵکشانێک لەو ژمارەیەدا بەدی دەکەم، تەنانەت دەبینم 300 کەس لەو شوێنەدا دەخەون. بە گوتەی فرانتێکس، ئەوەی ئاژانسێکی سنووری یەکێتی ئەوروپایە، کەسانی زیاتر وەک سینوار رێگەی بەڵقان بۆ هاتنە نێو ئەوروپاوە هەڵدەبژێرن لە هەر رێگەیەکی دیکە زیاتر. ڕێڕەوی یاسایی نییە بۆ بە سەلامەتی گەیشتن بە ئەوروپا. کێشەیەکی دیکە ئەوەیە کە رێگەی دەریای ناوەڕاست زۆر مەترسیدارە. وڵاتانی وەک ئیتالیا و یۆنان بە رادەیەکی زۆر سیاسەتەکانی بەربەستکردن پەیڕەو دەکەن. بەکارهێنانی تاکتیکەکانی گەڕاندنەوەی کۆچبەران دۆکومێنت کراوە. پاسەوانانی کەنارئاوەکان لە ئیتالیا و یۆنان زۆرجار شێوازە نایاسایەکان بەکاردەهێنن بۆ رێگریکردن لە بەلەمی کۆچبەران هەتا نەگاتە کەنارئاوەکان، ئەوەش بەگوێرەی یاسای یەکێتی ئەوروپا کارێکی نایاساییە. بەڵێ سەددەرسەد وایە، ئەوەش نەک هەر بەهۆی سەختی و دژوارییەکانەوە، ئەوەی پێم وایە دۆکۆمێنت کراوە، بەڵکو بە بۆچوونی من بەهۆی سیاسەتێکی شکستخواردووی ڕێگریکردنە لە کۆچبەران. گۆران بۆڵدیۆسکی دەشڵێت، سیاسەتەکانی زیاتر ژیرانە ئەوەی سەلامەتی کۆچبەران مسۆگەر دەکات، پێویستە لەلایەن وڵاتانی یەکێتی ئەوروپاوە جێبەجێ بکرێت. بۆ هێنری وێڵکنز، سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. Ew erdheja sibeh sehariya îro Duşemê li herêmê de li çend bajarên Tirkiya û Sûriye de dê hejmartin yek ji mezintirîn yan bihêztirîn erdhejan e. Em dizanin ku berî niha li sala 2010ê li Wanê erdhejeka bi vî rengî çêbûbû, pitir ji 1200 kesan tê de mirin. Li Estenbolê li sala 1999ê pitir ji 18 hezaran kes hatibûn kuştin helbete di wê ewê de. Lê tiştê nû li ser erdheja îro çi heye Ozlem? Dexîl ev demek nêztir hat. Derket holê kî mixabin enstîtuyek li Hollandayê ku li ser çalakiyên cismên esmanî û çalakiyên erdhêjê dixebite di sisiyê mehê de hişyariyek şandiye ji Tirkiyê re û di vê hişyariyê de gotiye ku di navbera çar û şeşê Sibatê de erdhêjek gelek mezin ku navenda wê li rojhilata Tirkiye li li Lubnan û Misir û li ser serê Rojhilata Navîn ew ê bi bandor be lê mixabin ew ew jî ev ev daxuyaniya jî derdixîne holê ku gelo karbidestên Tirk guhê xwe dane û amadekarî kirine ser vê erdhêjê yan ne jî ew ê di vê ev pirsa di rojevê de be. Diyar e kesî agah ji wê nebûye û behs nekirine ku ajansa ku wisa Li ser Twitterê jî bi me jî piştrast kir ku li ser Twitterê jî belav kirine bi rastî. Helbete em ê pêşhatên wê erdhejê bişopînin di bernama Sibeh ya Kurd Connection de heta wî demî her şad û bextewer bin û dem baş.